Vladimir Putin serokê Rûsya piştî hevdîtinekî li gel hevşanê xwe Barack Obama serokê Emrîkî gehiştine li hevhatinekî ji bo çareseriya wan nakokiyên li ber dest li ser rewşa Sûriyê. Ji aliyekî din ve Putin da diyarkirin ku ne Hollande û ne Obama çarenivîsa Esed di destê wan de ye û tenê welatiyên Sûrî ji mafê wan e biryara çarenivîsa serokê rejîma Sûriyê bistînin. Piştî hevdîtina di navbera Vladimir Putin û hevşanê wî Barack Obama, Putin ragihand ku welatê Rûsya amade ye ku peywendiyên baş li gel Amerîka bike û amadebaşiya xwe dide diyarkirin li ser beşdarbûna welatê wî li gel hêzên hevpeymanî di şerê li ser DAIŞ'ê de. Putin herweha da zanîn ku leşkerên Rûsî çi operasyonên bejayî li ser xaka Sûriyê li dij rêxistina DAIŞ ya teror nake û tekezî li ser rêzgirtina berjewendiyên Îsraîlê li Sûriyê dike. Serokê Rûsî Vladimir Putin herweha di gotina xwe de li Komeleya Giştî ya Neteweyên Yekgirtî de duh ragihand ku ew daxwaza dirustkirina hevpeymaniyeke berfireh li dijî DAIŞ'ê li Sûriyeyê dike. Putin da diyarkirin ku dibe welatiyên Îslamî jî beşdar bibin di şerê DAIŞ'ê de û dibêje şaşiyeke mezin e ku Esed ji derveyî danûstandinan be. Rûsya bi hemû awayên xwe her tim amade şerê terorê bike û em hemî rengên alîkariyan didin welatên ku şerê terorê dikin. Em dibînin şaştiyeke pir mezin e eger em hevkariyê bi rejîma Sûriyê re qebûl nekin, ji ber ku tenê Beşar Esed şerê rêxistina DAIŞ'ê û grûpên terorî yên din li Sûriyê dike. Di wî demê ku serokê Fransî Frans Hollande û serokê Amerîkî Barack Obama helwêstên xwe didin diyarkirin beramber çarenivîsa Beşar el Esed û dibêjin şaş e eger Esed bimîne wekû aliyek ji hikûmeta veguhêz bi hêceta ku serokê bê wê ji Esed xirabtir be. The United States is prepared to work with any nation. Wîlayetên Yekgirtî amade ye kar bi çi welatî re be bike, wek Îran û Rûsya, ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê. Lê bila em bizanin ku ev piştî rêjeyeke pir mezin ji rijandina xwînê ye. So much carnage, a return to the pre-war status quo. Let's remember how this started. Ka em bi hev re wînin bîra xwe. Çawa dest pê kir? Peaceful protests. Esed bersiva wî ji xwepêşanderên sivîl û aştiyane re kuştin û binpêkirin bû. That in turn created Çawa Esed wê bibe aştiyane? for the current strife. But realism also requires a managed. Divê em bizanin ku qonaxa veguhêz divê dûrî Esed û rejîma wî be. And an inclusive government. Herwiha Obama ragihand ku piştî wan hemî cînosayd û kuştin û binpêkirinên ku li Sûriyeyê rû dayîn li ser destê rejîma Esed nabe danûstandin li gel wî bê kirin û dibêje Esed nikare aştiyê ji welatiyên Sûriyeyê re pêk bîne. Obama herwiha amadebaşiya xwe da diyarkirin û got ku welatê Amerîka hazir e her danûstandinekî bike li gel her aliyekî wekû Rûsya û Îran ji bo dîtina çareseriyê ji bo Sûriyeyê û dibêje ku lihevhatin giring e û giringtir ew e ku hikûmeteke veguhêz li Sûriyeyê bê dirustkirin û Esed jî di nav wê hikûmetê de nebe.